Dibin navnîşana raporta navdeletî 2015 di dema krîzan de mav neşaşîne Human Rights Watch raportek 644 rûpel li ser rewşa mafê mirovan li not dewletî belav kir. Gotê de balkişan de ser rewşa mafê mirovan li Sûriyê û di nav de amaje bi rewşa wan mafan li navçeyên Rojavayê Kurdistanê dike. Di meha dawî ji sala 2014 de li Cizîrê her yek ji Hemrînîdê a 16 salî û Hizbiya a 15 salî û Çîmen a 14 salî winda bûn û pişta derkete ku ew di nava navendên perwerdiya leşkerî ya YPG û YPJ de ne ku wek baskê leşkerî yên PYD tên naskirin. Malbatên wan keçan jî ragihandin ku keçên wan hatine revandin û bi zorê tevlî perwerdeya leşkeriya neçar hatine kirin. O daxwaz jî YPG û YPJ kirin ku keçê wan vegerînin û xwepêşindan jî li ser vê mebestê li çendê navçeyên Cizîrê, Mîna Amûdê û Qamişlo derketin. Niha jî Human Rights Watch di raporta xwe de ku roja 29 Çilê belav kiriye gotiye ku polîsên navxwayî û hêzên leşkerî û YPG zarokê çekdar kirine. Tevî ku di hezêrana Borî de wan soz dabûn ku ew ê dê çekkirina zarokan rawestînin. Di naverasta meha Çile ya sala 2015 de li bajarokê Mabetlê ya ser bi Efrînê ve Nûra Hisên Hisên di roja dawata xwe de wan dabû. Malbata wê gotibû ku ew hatiye revandin. Lê malperên nêzîkî PKK eşkere kiribûn ku ew hatiye neçarkirin ku bi kesekî nenas re bizewce. Lewma tevlî YPG bûye ji bo ku bêparastin. Her wiha Human Rights Watch amaje bi girtiyên siyasî yên Rojavayê Kurdistanê dike û dibêje ku rêveberiyên veguhez li Efrîn û Kobanê û Cizîrê nikarîne rêgiriyê li bûyerên kuştin û revandinê yên li serê navê kesên nenas hatine nivîsandin bike. Her du partiyên Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê, Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye PDKS û Partiya Yekîtiya Kurd li Sûriyê dibêjin ku endamên wan ji alî asayişa ku bi ser PYD vedidin zanîn tên girtin û binçavkirin û derkirin. û Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD jî red dike ku hêzên asayîş û YPG û YPJ bi ser wê vebin yan jî dibin fermana wê de kar dikin.